Herêma Dêrikê ya ku tê naskirin bi zimanê çandiniyê herêma deştê û bi navdar e bi xweliya xwe ya zexm û bi çemokaniyan. Di salên borî de gelek ziwabûn li ser Dêrikê de hat. Ji bo kêmbûna baranê lê îsal rewş cuda bû. Mesela salê borî baran gelekî kêm bû. Îsal elhemdulillah ew barana zêde hişt çi kaniye heyî beriya niho yanî hinek kanî heye 15 salî 20 salî venebî niho îsal bi vedbîne û wê diherikin. Mesela werz şebeş û ew beriya niho tu tu kesî neçandin. Niho baran kêm bû baran nedat niho îsal tu diçê tu lê nêrê ew werz hene şebeş hene xidra hê. Piştî xebata salekî niha çaxê çandiniyê ye û her wiha cotkar rastî gelek astengiyan re dibin. Qirş zêde bûye. Hingî baran maşla Xwedê avakî baran zêde hate îsal. Qirş zêde bûye û ema qet'e nînin. Tu çi bîlyakî dikî heqê yê yê herî kiçik 3000 e. Emal nînin kêm in. Sifir emal. Ji bi nînînî şifir ne xeyat tiştek nîne. Cotkaran berê genim, ce, nok û pambû diçandin û her wiha di salên nêzîk de dest bi çandiniya kemûn û kizberayê kirin. Vê salê ji bo kêmbûna semadê û dermanên pêwîst û bihabûna alavên çandiniyê bêhtirîn erd hatin çandin bi kizberayê. Beriya niho semad ji mesrefê dihat wezaandin û dexl jî ji mesrefê dihat wezaandin. Îsal her du jî tune bû û bi giranbîna wê û ji ber birina wê ji hikûmetê re û mişkila û texîra pere alemê dest tiştek dî bedîl cê re dî tim kizbera. Kizbera bi şeklek zêde zêde yanî heta bil bi 75% û 80 jî hatiye çandin erdê minteqê û mosim elhemdulillah mosim yanî giran e bes niho heta îro hê rê tunînin jê re bê firotin. Bêhtirîn nişteciyên herêma Dêrikê dimênin bi hêviya mûsim û berhemên wê. Ji bo jiyana xwe berdewam bikin. Nemaze di vê rewşa aboriya lawaz de û bihabûna hemû alavên jiyanê. Herêma Dêrikê navdar e bi mûsimê çandiniya xwe û geşbûna xwe. Astengiya herî xuya yê îsal ew e ku çi cih heye ku berhemê mûsimê îsal ji xwe re bikirê. Fener Ehmed, Orient News, Dêrik.